Li bajarê Qamişlo yê Rojavayê Kurdistanê şandeke Encûmena Niştîmanî ya Kurdî li Sûriyeyê beşdarî di şîna xebatkar Xalid Meşeyêx de kir. Şanda ENKS'ê bi serokatiya Mihsin Tahir Serokê Encûmenên Xwecehî yên ENKS'ê bû. Mihsin Tahir Serokê Encûmenên Xwecehî yên ENKS'ê di bin konê behîdariyê de behsa kesayetî û kar û xebata xebatkar Xalid Meşayêx kir û got ku ji kesên yekem bû di damezrandina tevgera Kurdî de li Sûriyê roleke wî ya bilind di rêxistina tevgera Kurdî de hebû, ji ber xebata xwe gelek caran rastê fişar, girtin, êşkencedanê di jiyana xwe de li ser destê desthilata Sûriyê de hat. Lê ev yek bandorê li karê wî nekir, tevî hemî astengiyan di kar û xebata xwe de berdewam bû. Tahir got jî ku ji barkirina kesayetên mîna xebatkar Xalid Meşayêx ziyaneke mezin ji bo tevgera Kurdî û Encûmena Niştîmanî ya Kurdî û rêbaza Kurdayetî rêbaza Barzaniyê Nemir xebatkar Xalid Meşayêx di roja sê Berçileyê de sala 2021 de li welatê Elmanyayê koça dawî kir.